ده roja duşemê rêxistina Lubnanê a Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya semînarek derbarê binpêkirinên grûpên çekdar li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li navçeya Biqayê Lubnanî li darxist. Berpirsê ragihandina rêxistina Lubnanê a Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li welatê Lubnanê Abdu Abdirehman Îsa ji bo arkê ragihand ku duh endamê Komîta Herêmî ya partiyê li Lubnanê Reşîd Elo û bi amadebûna grûpek ji endamên Leq û Encûmenên Xwecehî yê partiyê semînarek derbarê binpêkirinên grûpên çekdar li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û rewşa siyasî li Kurdistana Sûriye bi giştî û kiryarên grûpên çekdar li hember xelkê Efrînê li darxist. Her wiha di beşek din de ji semînarê derbarê wan awareyên Efrînê yên ku pêdê nava kampên xwe de asê kirine û rê nadin wa vegerin gund û mal û milkên xwe û kiryarên pêdê li dijî xelkên Rojavayê Kurdistanê bi giştî û kadro û siyasetmedar û serkirdeyên enekesê bi taybetî. Beşek din ji semînarê li ser siyaseta partî û projeya netewî birêbertiya Serok Mesûd Barzanî û li ser rêbaza Mela Mustafa Barzanî û her wiha basa rewşa rêxistinên partî li tevahiya Lubnanê hatiye kirin.